Selam olsun. Barış umudumuzu her daim. Partiya Çep ya Kesk YSP li Enqerê li salona jûra mühendisên makîneyê ya Tumobê bi navê bi serhildan û rêxistinbûnê em azadiyê diparêzin konferansa jinê li darxist. Heberdevka YSP'yê Çiğdem Kılıçgün Uçar di aqaftina xwe ya vekirina konferansê da li ser pirsgirêka Kurd rawestiya û ragihand ku ev desthilatî herçiqa ser pirsgirêka Kurd bigire jî lê ew ê vê meselê li her qadê derxînin pêş. Uçar polîtikayên desthilatiyê yên ser jinê jî rexne kir û got wê azadiyê jin bînin. Parlamentera YSP'yê ya Şirnaxê Newroz Uysal Aslan naveroka vê konferansê ji dengê Amerîkayê re ravekir û hestê xwe wiha anî ziman. ایرو کنفرانس الویدری کم بوی هم دکارم ببیجن یه لقادا لکولانا سیاست جندکن اف بیلشنه اف کسی کو هاتنه ویدری نه جبر وی کنفرانس ده نقاشین ورکرین بریاری ورنگرتن هم جبو پیشروجا سیاست میانو و بنخشره دیاریه بکه هم جبو پارتیا میانو و به آماده کاری پلیتیک چاوه ده به مشاندن و جبو به برسف و جبو پارتیانو جبو بنخشره Partiya Çep ya Kesk amadekariyên kongreya mezin dike. Berî kongre li gelek bajaran civînên gel çêkir û îro jî konferansa jinê da destpêkirin û heştê îlonê de jî wê bidome. Piştî vî jî dê konferansa mezin ya navendî were çêkirin. Di konferansa jinê da bêtir li ser pirsgirêkên jinê di warê rêxistinbûna YSP'yê da rola jinê û siyaseta nû hate rawestandin. Li gelek deverên Tirkiye û Herêma Kurdan jin beşdarî vê konferansê bûn. Hevseroka Komeleya Malbatên Girtiyan Edîbê Babûr jî li wanê yek ji van beşdervanan bû. Babûr hestê xwe li ser pirsgirêka Kurd wiha anî ziman. Kurd gelekî qedîmiye, xelqekî qedîmiye, mafê heye û axa heye, hevceya bêtin naskirin ber vê dünya û hemê Kurd, hemê Kurdistan bîtî yek, Kurdistan her çeparça bîtî yek û mafê xwe têda em hemî jiyan bikin. Yani em jin daxwaziya me vê ye, em bêjin Kurd, Kurdistan ne çar parçaya de yek parçaya em hez dikin yek parça bibînin têda jiyan bikin. Ev konferansa jinê sibê jî wê li Enqerê berdewam bike. Piştî vê konferansê di navbera 10 û 11 îlonê 2023 da Partiya Çep ya Kesk wê konferansa mezin ya merkezî li Enqerê navenda çanda Nazım Hikmet Bekbîne. Ev konferansan bi tevahî ji bo amedebûna kongreya mezin ya Partiya Çep ya Keskê. Eyüp Demir, Denge Amerika, Enqere.